Xwişk û birayên hêja û berketî silava Xwedê, rehmeta wî, bereketa wî ser hewe bê. Di bernameya me ya îro de xezeleke Melayê Cizîrî ya bi navê Kes bi dada me nepirsit gileh û dad çi kir heye. Ez dixwazim serê pêşî xezelê bixwînim paşê werim ser wateya wê, maneya wê. Kes bi dada me nepirsit gileh û dad çi kir. Tene bi dadresek beyhûde firyad çi kir. Bi şirînê negehet dest eger Rustem bit, dê bi bozû û milan şibhetê Ferhad çi kir. Failek, failek lazim e da fiil û eser peyda bit. Ger tu heddadî nebit, kûreyê heddad çi kir? Mimkinek dê hebitin da ku teleb hasil bibit. Seyd û nêçîr ku nebit, tûleyê seyyad çi kir? Her gil û seng dibitin zêr bi tedbîrê hekîm. Qabiliyet ku nebit hikmeta ustad çi kit? Kan bi gewher çi bikit gewher eger pak nebit? Tu besîret tenebit sîretê ecdad çi kit? Zêr û zîwer dikirin celbê qulûban. Haşa! Husn û sûr zatî nebit qameta me yad çikit. Aşiqê mestê bi eşqê nîye hacet bi me yê. Waridê warid û ehwal bi ewrad çikit. Texeret vê ketina yek weliyek mirşid bit Salik û talibê îrşadê bi Bexdad çikit. Cehd û se'y û taleb bê eserek safî nehin. Tu nebî perdenişîn çoker û qewat çikit. Çi eser dê li berê xare bikit qetreyê ab. Qelemê mo bi du sê qetreyê zuhad çikit. Dê ji heq cazîbeyek dil bigirit werne melo ji ezel ger tu hîdayet nebit îrşad çikit. Kes bi dado me nepirsit gileh û dad çikit. Dad du maneyên wê hene yek edalet e ya dî gilî û gozind in. Eger kes bi dado me nepirsit kes bi gilî û gozindê me nepirsit gileh û dod wê çi bikê? Te nebit dod resek. Dod res dod kurdî ye, res forisî ye. Dod res yê gilî û gozind diçin cem. Eger te dod resek nebê beyhûde firyod çi kir? Bi şirînê negehit destê eger Rustem bit, dê bi boz û milon şubhetê Ferhad çikit. Eger teqdîra îlahî de eger şirîn negihit dest, welew Rustem yek wek Rustemê zor qehreman jî bit, dê Ferhad bi boz û milê xwe, bi quweta xwe dikare çi bikê? Failek lazim e do fi'l û eser peydo bit. Ger tu heddadî nebit kûreyê heddad çi kit? Yanî divê ji bo heta eserek, heta fi'lek çêbit mutleq surete divê fail hebit. Yanî eger heddad nebit kûreyê heddad wê kure çi bikê? Kûrha heddadî wê erdê ye heta heddad neyê nika tişkê bikê. Mimkinek dê hebitin do ku taleb hasil bibit. Seyd û nêçîr ku nebit tûle ê seyyad çikit. Yanî tişta tu bixwazî divê ew tişt çêbûna wê mimkin bê. Yanî eger seyyad yanî nêçîbûn berê xwe bide derik wedê nêçîr lê neyî biçî wê dê wê tûle ê seyyadî tûle ê wê nêçîbûnî kori çi bikê nika tişkê bikê. Her gil û seng dibitin zêr bi tedbîrê hekîm. Gil herî ye, seng kuç e. Her gil û seng, her herî û kuç muxey dibin zêr bi tedbîra kîmyagerî. No. Qabiliyet ku nebit hikmeta usta çi kir? Eyne wisa eger şexsî de qabiliyet nebit, yetenek nebit, hikmeta ustad niko tişkê bike. Kon bi gewher çi bikit gewher eger pak nebit. Kon yanî ocax ew ocax û cewher jê derdikevine. Eger kon bi gewher çi bikit eger ew gewher bi xwe, cewher bi xwe ne pak bit wê kon wê ew ocax kore çi bike no. Tu basîret tene bit sîret û ecdad çi kit. Di şexsî de basîret nebit yanî şexsiyetê xwe jî tişt nebê nexwediyê tiştkê bê. Hingî sîret û ecdadî yanî kirinên teqwatiya bab û bapîran tu feydê naditê. Zêr û zêwer dikirin celbê qulûban. Haşa! Husn û sûr zatî nebit qameta me ya çi kit. Eger dilberê de ew zêr û zîwerên ew zînetan dilber bi xwe ve dikê, ma qey mumkin e ew zêr û zîwer qelbê aşiqan bikişînin bo xwe? No. Yo muhim ew e husn û sor, spehîtoyî û cazîbiyet divê zatî bit, divê yo dilberê bi xwe bêt. Ne welê bit ew qameta meyat, ew bejn û bala dilberê yo xwe tejînê niko tişkê bikê. Aşiqê mestê bi işqê nîye hacet bi meyê, waridê warid û ehwal bi ewrat çikit. Ew aşiqê Ew bi xwe bi işqê bûyî mest, hêdî ne hewce ye meyê ve xwe do mest bibê, ji ber ku ew xwe bi işqê mest bûye. Waridê warid û ehwal bi ewra çikit. Bêdê du ca warid heye, warida ewil yê guhayî ye, warida dudê feyz û îlham e. Yanî ew kesê guhayî feyz û îlham û hinek ehwalî, hêdî ne hewce ye ew Wirdo bixwînit. Waridê warid û ehwal bi ewrad çikit. Texeret vê ketina yek weliyek mirşid bit, salik û talibê îrşadê bi Bexdad çikit. Eger armanca te, mexseda te ew be ku tu weliyek mirşid bibînî, armanca te ev be, Salik û talibê îrşadê, ew salikî ew yê rêya tesewufê de diçê. Ew talibê îrşadê ne hewce ye li Bexda bisekine yanî li memleketê xwe bisekine, divê here lê bigerê. Cehd û se'y û teleb bê eserek safî ne. Tu ne bê perdenişîn çoker û qewat çikir. Cehd yanî xebat, se'y, lez, Taleb doxwaz ev ê henê bê eserek sofî, bê eserek zelal nîn, nobin. Eger tu ne perdenişîn bî, perdenişîn yê pişt perdê rîniştî, behsa padşaha, qirala dikê. Eger tu ne ew bî, çoker yanî xizmetçî û qewat yê jê re dişixulin, yê rê vedikin, ew Çi tişkê nikov bikine. Eger tu ne perdenişîn bî, çoker û qewit nikarin tişkê bikine. Çi eser dê li berê xore bikit qetre ê av? Qelemê mo bi du sê qetre ê zuho dê çi bikit? Çi eser ew dilûpo avê yo jûr de tê, mo qey mumkin e koribe eserkê tesîrê ser kuçê wî kuçî bikit? No. Qelemê me eyn wedê qelema me jî bi du sê dilûpên ziwa dikare çi bike ez jî dikare tişkê bikim dibêje. Dê ji heq cazîbeyek dil bigirit werne mela. Ji ezel ger tu hîdayet nebit îrşad çi kit? Divê ji terefê Xwedê ve cezbeyek bikeve dilê însanî de. Yan jî ey mela ji ezel Ji roja ezel ger tu hîdayet nebit, eger ji te re hîdayet nenivîsîbê, tu ne ehlê hîdayetê bî, îrşad wê çi bikê? Nika tişkê bikê. Bi vî awayî em guheyên dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.